Dibê kê gotiye, Min bikujin lê baş bizanibin ku bi kuştina min re dê bi hezaran Kurd hişyar bibin. Gelo ev gotin ya Leyla Qasim e, ya Qazî Muhemed gotiye, yan jî Şêx Seîdê Pîran gotiye, yan jî Nazdar Ehmed gotiye? Tîma Şehîd Ebdallah. Kê ev gotina han gotiye, dibêjin min bikujin, lê baş bizanibin bi kuştina min re dê bi hezaran Kurd hişyar bibin. Gelo Leyla Qasim gotiye, Qazî Hemed gotiye, Şêx Seîdê Pîran gotiye yan jî Nazdar Ehmed gotiye? 5 saniye weman. Vebjêrka C Şêx Seîdê Pîran ji we re tesbît bikin. Gotineke çi dibêje hûn li ber ketin. Dibê min bikujin lê bi kuştina min re lê bi hezaran Kurd hişyar bibin. Ew dibêjin gotina Şêx Seîdê Pîran e. Bersiv rast yan şaş e? Qadî Mihemed e. Bersiva wa ji xwe bersivek şaş. Ev gotina ya gotina kê ye gelo? Bersiva rast bera bê ser ekranê. Gotina Leyla Qasim.